Bi navê Xwedayê dilovan. Jiyan bi kurdî xweş. Afwan. Sîtiyê ji xwe re got ez ê herim memê bînim mal û him jî ez ê jê bipirsim li hal û demê hersê biran e. Zîn jî wê were mala me ji bo dîtina memê û bi vî rengî wê çîrok veşartî be û nema benî Adem dibihîze îsm û heyvanê tiştan e. Sitiyê kete deriyê hewşê nerî ku Mîr Ezîm peya dibe tevî bekoyê ewan e. Berê xwe dane koşka Zînê ciyê ku Mem û Zîn tê dane. Afwan. Sitiyê got mala me şewitiye û pergala me ma bi neyaran e. Him mêvanê me wê bê kuştin û him jî yê Zînê li cem wî yê wê were girtin vê carê siba te bi xêr û roj baş fedihandin û hetikandin û wê wê rezîlî bibe bi baran e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tînênî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparêje ji dek û dûlabê. Û fitna bi bek û ewan e wêl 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 xerîb û lê milyan e wêl wêl. Afwan. Ew jî li pey Mîr Ezîn hilkişiya qatê didwan e. Nerî ku mem rûniştiye di nava kurk û hewraniyan e. Gava çavê me mêl sitiyê ket guliyê zînê di hûçkare şanê wê dane. Hema sitî di cî de paş û pêş vegeriya û ji birca belek derket û bi lez û bez berê xwe da malê dît ku ji wir de tê Hesenê li pêşiya biran e. Sîtiyê got Hesen, mala me şewitiye, ketiye helaketê û felaketê û tengê memê alan e. Hatiye vir û xweber nedaye me, hatiye vir û xeber nedaye me û hema çûye mala mîr, Hêla jinan e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebê tu nênî serê tu kesana wêl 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 tu me biparê ji dek û dûlab û fitnê bek û ewana wêl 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 xerîb û dilê milyana wêl wêl. Niha ka Mîr Ezîn hat tevî Bekoyê Şeytan e. Ew jî bi ser de çûne Memê Zîn veşartiye di bin dawê kurkan e. Îro canê mêvanê we ketiye ber lingan û tehlûkan e. Yan divê hûn qebûl nekin mêvanê ne bi hurmet û rûmet ji asta padîşahan e, yan jî xwe bidine ber barê wan mîna mêran e. Mêvanê me îro ketiye gola xwînê, hela em binerin ma tê karibe wî ji wir derxîne mîna qehreman e. Li hêlekê mêvanê te ketiye tengiyeke giran e û li hêla dîtirê xwînga min e asê maye dibine kurk û hewran e. Heger jê re çarek neyê dîtin batil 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 Esselamu aleykum li vê rezîliya mezin û giran e de wêl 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 Felekê dewranê wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û demliyan e wêl wêl De wêl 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 Felekê dewranê wêl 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 Ya Rebî tu nênî serê tu kesana wêl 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 Tu me biparêjî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewana wêl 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 Xerîb û demliyan e wêl wêl. Zû here heger bi kuştina birayê min be jî Zînê xelas ke ji vê eyb û ar û rezîliyan e. Hesen peya bû hespê xwe da destê Sîtiyê û jê re got, Tu wanî mebêje ji bo herdu biran e. Û Hesen berê xwe da birja beleke qatê diduan e hêla heremê û jinan e. Bi çavê serê xwe dît tengiya ku Mem û Zînê tê dane. Mîr Ezîn û Memê li hev dane gotin û şûrane. Memê destê xwe avêtiye qefda şûr û rabûye ser çogane. Gava Memê Alan Hesen dît nas kir, nas kir bû ku hatiye hewara wan e. Wê her hal jê re bibîne çaran e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dêbiyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu nênî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparê ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û cimilyan e wêl wêl. Hinekî xwe nerm girt li pêş Mîr Ezîn û Bekoyê Şeytan e. Tenê guçê Guliyê Zînê du hûçkê Hewranî re şanî Hesen dane. Hema Hesen vegerî mal û dest avête Lahûrê giran e. Got Sitî, Berî hemû tiştî dora hesp û dewaran e. Paşê ez ê agir berdim xaniya û qesra û qûnaxan e. Tu here li Mîr Ezîn bike gaziyê belkî em wî rakin ji wan deran e. Kora nebû were bêje min ka em çi bikin heger îcab kire bira biqede bi kuştina mêran e. Hesen berê xwe da hespan û pez û dewaran e. Li van heywanan dixe bi şûran e. Sitî revî Cemîl Ezîn gotê Keko, keko, keko pismamê te bûye dîn û bodlan e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu nênî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparê ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û lê bilyan e wêl wêl. Hesen bi şûran ketiye, Hesen bi şûran ketiye nav hesp û dewaran e. Tu bi aqilê wî ye ji min ritir dizanî wê niha bê ye û destê xwe bavêje gewriya mêran e. Ji bona Xwedê û pêxember û hemû şêx û ewliyan e. Tu were belkî weke her care tu jê re bibîne çara û derman e. Mîr da xwe ku rabe lê belê dawa kurkê Mîr Ezîn bi hêz û quwet tê kişandin bi destê Bekoyê Şeytan e. Gotê, Mal ava, tu guh mede şûrê jinan e. Ma Hesen dîn nebûye ku bikuje hesp û dewaran e. Tu qet ji bîr neke ku îro li mala te Birca Belek li hember te rûniştiye mîrê ye. Bajarê Muxribiyan e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 Ya Rebî tu neynê serê tu kesan e wêl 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 Tu me biparê ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 Xerîb û dilê miryan e wêl wêl. Di nava mala te de jî li ber te radibe wek zarokan e. Ne hurmet û ne qedr û merîfet ji te re negirt û bi ser de jî gotinê bifilitiye ji te re dike û hişk dixe destan e. Me ne qaşo tu mîr ezîn mîrê me yê mîrê botan e. Xwedê ji te razî mîro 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 malkumayî namus û namûs û xîretan e. Ma tu dixwazî ku sibe me here welatê xwe û xwe paye û qurre bike û xwe binepixîne û di xwe de bide navan e. Û bêje ji mala xwe ji ber min reviya Mîr Ezîm Mîrê Cizîra Botan e. Gotinê Beko bê qeder tesîr li Mîr Ezîn kirin û ew di Birca Belek de hişk mîna pola û hesin li ser erda wî girêdane de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi eceba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebê tu nênî serê tu kesana wêl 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 tu me biparî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewana wêl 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 xerîb û dimilyana wêl wêl. Afwan. Hesen dît mîr nehat. Hema ar berda qesr û qûnaxan e. Û pê têne agir û dixan û dûman gihiştin esmanê heftan e. Stiyê çoga xwe xist, stiyê çoga xwe xist û kire. Û kure hewar û gazî û got, Keko, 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 hela binere ev çi dûman e. Hesen agir berda qesr û xanî û qûnaxan e. Ma tu çima wilo dil hişk bûyî, ma qey dilê te, ma qey dilê te naêşe bi tu kesan e. Bekoyê Ewan nas kir ku tiştek heye di van tedbîran e. Dîsa mîr kir gora be, lê 100,000 mixabin Bekoyê Ewan dîsa dest avête guçê qapûtan e. Bi dizî di guhê mîr de got, Xwedê bişewitîne mala wan kesan e. Ku te kirine mîrê Cizîra Botan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu nênî serê tu kesana wêl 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 tu me biparê ji dek û dûlab û fitnê bek û ewana wêl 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 xerîb û dimilyana wêl wêl. Êvar baş, roj baş, dem xweş. Silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Alan versiyona rehmetiyê Rojê Lêsko beş ango xeleka 46 emîn qediya. Ez hêvîdar im bi dilê we be. Hûn ê qisûrê min jî efû bikin ji bo di hemû warî di warê hunerî û warê huzûrê jî û her wekî din. Zor sipas, zor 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 sipas ji pêş ve. Serefe. Ez îro ez îro çi ji ber bêjim tim û dem rûpeleke ji camiya ji rojnama 2006 ji camiya Şêx Se'dê Pîran li şarê Parîsê paytexta Komara Fransayê. Wala xwendin bi rastî jî gelek hûr e û di vir de jî hebkî zehmet ji ber ku gotinê wan gelek nehewî ne û wêjevanî ne. Ez ê hewl bidim yanî gor ku ez karibim ez vê vê peyama han jî bigihînim we. Navê Xwedayê Dilovan. Îca babet çî navê na dibê dijîtiya olî. Niqaba du kevana dê dîn. Ol û dîn. Ol yanî dîn. Îca çima çi li vir dibên dibê axû. Axû axû min ferhengê nerî mana xwe ew yanî heşê we dûr bi ji we jehr yanî. Axû ya kemalîzmê Ya herî mezin ku xistiye nav civaka me, dijberiya dîn e. Bi rastî ev jî axokî, yanî tu min dem jehra heşê we, axokî pir xeternak e. Gelê Kurd tu demê di tu demê dûrekê de dîrokê de bê dîn nemaye. Timî xwediyê dînekî bûye. Ew gelê wiha dibe ku çavê xwe ji bo dîniya ferdan bigire. Ha, ji bo dîniya ferdan bigire. Mero karî yanî însanê Bê dîniya ferdan însanê ku ne bawermend in mero kar çavê xwe bigire. Ew neqeba wî Rabbî wî de şibeh pêtin neyînî. Bigire ev. Têk têkilê wan bi dîna bi dîna nebe lê tu demê çavê xwe ji dijminahî û dijberiya dîn nagire wî qebûl nake. Lewra yanî loma lewra Bêdînî û dijberiya dîn ne yek in, pir ji hev cuda ne. Bêdînî û dijminiya dîn du tişt ji binê vê ne wek hev in, cuda in yanî ha. Ê çi dibêje vê dike? Hinek Hinek kes îro îro hinek kes îro di bin navê rewşenbîrî û şoreşgerî û welatparêziyê dijbiriya dijberiya dîn dikin. Ew dibê hinek ne ye ku di dostê ne. Xwedê wekîlo min û we bi li gor ku ez ez 51 salê me ez li Ewropa me û danûstendina min jî heye ha. Hûn karin bêjin belkî 90 sedî ji kurdê me ê derketine Ewropa û rewşenbîr a rewşenbîr ê ê li welat jî ha. Hûn karin bêjin 90 sedî ha. Ji wana evana giş yanî dibê hinek ji wana. Na na 90 sedî wilo hene. Eyn 90 sedî jî wilo hene. Li kur û dunê li ha ev eyn wilo ha eyn wilo ye ha. Vî rengê ya vî rengê yê tedbîrê dikin danûstendina li kur û dunên davêjin dîn. Heta hinek ji wan di çapmeniyê çapmen çi yanî ev belavokê wana heçê tiştek ku bi rêya teb'ê matbaê çap dikin û diweşînin yanî ha çapmenê çapmen û weşanan destdirêjiya li dîn û dîndaran dikin erê eyn wilo ya eyn vî rengî ya ji bo wan wiha dibêjin ew pir fenatîk in yanî ev ê dîndar û taata Rebbê xwe dikin dibê pir fenatîk in. û pêş paş ve rûnin ne pêş ve rûnin paş ve rûnin paş ve rûnin û vî awayî oldaran bi paşverûyî û kevneperestî tewambar dikin yanî tuhmê dixin stê wadê wan dibên wûlon yanî ev yanî eybe ya ev in yanî tewambar dikin. Bêguman ev nîzîkayiyên wiha gelek xeternak in û şaş in. Ser vê yekê ez we dihêlim hêvîdar im hebkî me ji hevdû fêm kir. Ser vê yekê we dihêlim bibîn xêr û xweşiya dê emanetê xwe tê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.